Ez ji navçeya Şiyê me. Taban di carî em koçber bîne. Destpêkê koçberbîna me ji Efrînê heta Şehba hewa boyerik bî. Lê boyera didiyê got em ji Şehba koçberî Hesekê bîne. Yanî tiştekî zêde bi êş e. Derketandina me ji Efrînê tiştek bî, bes derketandina me ji hundir Şehbayê û heta Cizîrê hewa tiştekî din bî. Li enî çiqasa zil û îhanet û heqaret li li heywanatan hatê kirin, li însanê ku ji Şehba derketine ew heqareta giştik li me hat kirin. Demê ku em ji Şehba derketine ew mebîstî qal û qîl çêdibin û teqreqê fîşeka û bûyerin zêde bi êş û milet nizanê berê xwe bidê ku derê, nizanê herê li kijan nuqtê bisekinê, nizanê wê mala xwe bar kê bar nekê, ê nizanê bê bes qiçkid xwe kom ser hev dikê, têkê makînakê bi milet re gihîşt hed dikî bes canî xwe xilas kê. Bes zarokê xwe xilas kê, ji vê dijminî hov çawa êkê xwe xilas kê, kes nizanê, nizanê çawa bifikirê. Tiştî di wê lehzê de ku mera pê difikire feqet dibê ez zarokê xwe xilas kim. Mila ez bibim bedelê zarokê xwe bes mila zarokê me ti boyerhanekê hişk nebînin. Fedema hisa fîşeka nêzîkî nêzîkî bebinês bî fehema me rabî tiştî ku gerek zaroka dibê. Xwarinin besît me ji zaroka re kir makînê û em bi derketin. Taban em bi lîbasê bedenê xwe derketine feqet tiştekî me hesab kirî em ê bi rê de mihtacê bibinê me hil negirtî. Fe em hatine em derdikevin em nizanin em ê bi vê rêkê de herin lê em ê bi vê rêkê de herin lê em ê çawa xwe ji vê dijminî hov xilas bikin em nizanin. Femerabî go ku der zêde misalê me ew vê tirka vê murtezîqa lê nexê belkî muxeyem bê me berê xwe da muxeyem û em çîn nav muxeyem. Em çîn muxeyem tişt li muxeyem tune ye. Fe em wek saetekê li muxeyem rûniştin xeber hat ku mila milet xwe tevkê miletê bi rê kevê û ê mila xwe hazir bike ji bo derketandinê. Fe li wê sebebê milet di hundirî saetekê de çi kanî rakira di makînê xwe kira fewren hazir bîn û milet daket em ketin retil. Lê heta milet xwe kir hevde yanê tu li zaroka dinirê zarok zêde yanê kezebî me re pê dişewitê yanê zarokê diderin dibistanê bi çendê xwe girtine kitaba dişewitînin dibê me kitab şewitandin mila em deftera dixwe neşewitînin deftera dişewitînin dibê mila em çente dixwe neşewitînin em qelem dixwe neşewitînin em herin ku der em ê dîsa bixwînin. Bûyerin pir bi êş bi serê Kurda hat, bi serê miletê Şehba hat. Ew zarokina bavik kitaba ji dest digire dişewitîne û zarok li derê xwe narûniştî û dide girî. Kitabik xwe vedişêrê, çentî xwe vedişêrê, meqlemê xwe vedişêrê dibê mila babe nebînê bêjî neşewitînê. Fe milet ji mal derdikeve zarok her tim balê xwe li pişt xwe yê li li xêmê xwe dinirê. Milet di îçî xêma de ye aşiq wê xêmê bûye. Dibê mila şer çênebe mila e îlel ebed di îçî xêmê de rûnim. Bes mila şer çênebe, bes mila silametê çêbibe, bes mila em li derê bimînin. Yanî arta milet ewidî bî wê heyatê wê jiyanê li Şehba. Wê Yanî tu wesif nake çawa dimeşê, tu wesif nake vê mileta xwe çû îdare dike. Em derketin wê êvarê yanî saet teqrîben çara, çar nîva milet gişt diket retil. Di wê fetrê de dinê sar, dinê kurba, milet di retil de ma, birçî, li ber wê sar û sermayê, li ber xwe de heta sibê. Sibê em rabîn kalikê li kelekê me rehmetî bîya. Heta me kal veşart, dinê çiçkê ro derket, milet dora xwe nirî, bes em se dikin Orek li derê hona vê ketî, teqînik li derê hona çê dibê. Em telefîn hevalot xwe dikin ê tir Rifat id id ziyaretê retil ji hev diqetandine berî hiniko vir dayê berî hiniko jî bere Efrîne. Hinik girtine. Hev nehesebî hevalid me ji me re hewil didin. Roja dudiyê Taban yekê mehê em ji malê xwe derketin heta roja dudiyê, roja dudiyê saet çar nîva arta retil bi rê ket. Retil bi rê ket we beyne me em giştik di retil de ne em jî li axiriyê retili ne. Me anca dî hinikî bi re pordirêj, simêl û riya û por tev hev dibîne. Heft mere hatin bi nav milet ketin, pênc li ser satêr sikinîn di dijî bi nav me ketin. Navçeyê min haliyen ez dibêm ez ji navçeya şiyê min 105 însan ji navçeyê şiyê bi vî rengî hatine girtin. Medenî jî girtine eskerî jî girtine. Fe hevna giştik li pêş çavê zarokê gende hatine girtin. Ev zaroka demê mezin bibê vê dîmena ji pêş çava here. Ev zaroka demê mezin bî ti taqa, ti hêz û quwet dibe zaroko dê were çandin. Yanê yanê ê dijmin bi serî me kirî, ê vê murtezîqina bi serî Kurda kirî, ti carî ti carî em ê em dibên em nabînin. Demê em bi rê de tên, demê em bi rê de tên, hefkî retlê makîna di ber hevdu re derin û giştik bi girî û bi şînine. Paş xwe dinirin tişt netê xiyan ji xîrî dîmanî reş. Fe em dibînin li kêlek me ar berdane cenazana cenazê ê eskerê di dewletê û ê dişewitin feqet botê gende hanikê ji me ve hatin xiyan wek dihe bote hanikê dest hanikê li bane mane cenaza dişewitînin. Yanê yanê heqaret yanê xedeb yanê asyan yanê dijmantî heta ku derê haqasa însan ji hev dixêlê bibe teyib heywan honikê ji hev de nexêlê ye. Heywan bi vê xedebê ji hev de nexêlê bes însan gîştî merhelakê dixwaze hev de bişewitîne êr vê xew ji xwe re rûnê xwe li ber cenazê însana germ bike. Heqaretê murtezîqa heta bi derê ye. Ev murtezîqa ez dewletê Tirkiyê îttîham dikim wana hevna gondine vê astê. Wana hevna li cem xwe perwerde kirine û şandin Efrîn. Û di Efrîn de çi qasa întîhakat hatine çêkirin û lazel heta bînakna di hindir Efrîn de heta îro dar tên qutkirin û însan tê girtin û etewata lê dixin û pera jî distînin û î pera nadeyê heta nakna di hepsê de ye. Dîmenê di me bi rê de dînin ne tiştikî qolayî bî, ne tiştikî sehil bî, ne tiştikî gi çavê însana bibîne û teqebul bike. Demê şexsiyetina digirin yanî ê min di wê fetrê de kilama Derwîş û Edûlê hat bîra min. Wextînî Derwîş dikujin û Edûl derê hofê Derwîş disekinê. Bi ça kijan rengî Derwîş hatî kuştin wê wextê Edûl Pê dihesê inî î derwîş kuştî pir ji mêj de ji kurda bi kîn e. Fe î me honike dike ji me de bi kîn e. Meslehetê me di vê meselê de çi ye? Em însaninî demokratiyetê dixwazin, em miletekî wek hevdu dixwazin. Çima em vê tiştî dixwazin? Çima em azadiyekî Ji xwe Kurda û çiqas mukewînî li cem me hene. Em azadiyekê ji vê miletê re dixwazin, fe em bîni dijminê dewletê Tirkiyê, dewletê Tirkiyê dixwaze me îmha bike li ser rûçkî erdê. Fe tiştê me bi rê de diyê demê tu dibînê însana dişewitînin û li xwe li ber germ dikin, arta arta me ra nikanê denkê. Arta tu digînê zirwê. Înî heva bi kê gînê? Heger bi jinikê gînê, heger bi kê gînê? Xelas, kanê êr berdeyê, kanê îmha bikê, kanê bi ey wesîlê vî însanî bikujê bi şeklekî pir wehşî. Însan hevdi dikujê di herbê de, tu kanê fîşekekê di serî hevdi de lêxê û xelas tu dikujê, tu di dil de lêxê tu dikujê. Ema vayî. Însana dişewitînê û vayê wekîl Avrîn Xelef, Hevrîn Xelef kirî û Hevrîn Xelef kuştî û qut kirî û cuxrek cismî gendi do kuştî û cismî gendi qet qetî kirî, heva dijminê gelî Kurd e, naxwaze gelî Kurd hebê. Lê gelî Kurd jî di vê demê de israr e. Israr e dibê ez ê hebim. Dibê ya ez ê hebînik bi şeref hebim ya ez ê mirinik bi şeref hebim. Fe heva nikna qanûn e, heva distûr e ji me re, heva ji me re şîara me herî mezin e, em dibên em ji mirinê meztir in. Arta ji niva tirs ji me re ji mirinê nema. Em ji mirinê natirsin, em ê bibên em ê ya însan wek însan jiyan bikin li ser vê erdê ya jî em ê mirinik bi şeref herin ser dilovaniya xwe. Tiştê ku me hîn bi rê de diye fe di hindir makîna de kal pîr hene. Yanê tên wê wê makînê disekinînin dibê li vi derê bisekin. Dibê eskerî bi te re heye. Em dibên eskerî tune ye. Li kalê dinirê pûy ser çavê kalê dike dibê Te zarokê xwe hina terbiya kirî. Te hêştî di bin sîlahê de bê. Biqeli'in ji vi derê herin. Ma ne em ê diqeli'in derin. Ma ne em ê koçber bîni derin. Yanê daîyê tu pî ser çavê kalikî kê. Edeba te ji dewleta Tirkiyê birî hev e. Edeba te ji dêk bavkê xwe birî hev e. Îşte rastiya dewletê Tirkiye û murtezîqa înî însanekî dewhey salî û hîn di bin dewhey saliye re pî ser çavê kalikî û pîrikêkê. Fe ez jinikî emrî min 53 ye. Yanê sê neqla pî ser çavê min kirin. Ka zarokê te? Zarokê min di dinê bi min re ne. Hûn ku de derin? Min got em bi vê gelî re derin. Ev gelo derê ku derê em derin û derê. Biqeli'in ya şeramît, ya xewenê, ya xenezîr. Ê ku xizmet vê welatî dike em in e. Ê ku xwînê xwe di ber welêt de dirjînê em in e. Ê ku vê welatî demokratiyetê tê de behs dike û çêke em in e. Fe em ê noqna bînin xenezîr û xewenê û em ê diqeli'in ji vi derê derin. Rastiya dewletê Tirkiyê heve. Ez vê vê tiştî me diye di îçî şexsiyê Erdogan de dibînim. Ez dibêm ê pî ser çavê me kirî Erdoganê ê hêştî hewî hewî temen biçûk pî ser çavê kalikê û pîrikêkê fehewa sîstema dewletê Tirkiyê ye hewa fikra Erdoxê ne Erdogan heve fe ez ji dewletê dinyê giştikî dixwazim Erdogan were muhakeme kirin. Erdogan were mehkemakê dê dayik û bavki di şehîda li wê mehkemê rûnin. Bibin we çawa zarokê me bi vê rengî daxistin şehadetê. Hevrîn Xelef we çû kuşt, we çû qutqutî kir, we çû cuxre vê xistin di canê gêndi da mirandin, we çû sîngê gêndi jê kir, we çû feka gêndi şikand, we çû vê bûyerina giş dikanîn serê Hevrîn Xelef li enî jinikî siyasetmedar bî xwest vê jinina giştika nîzamî bike, bi sîstem bike û bigîne azadiyê xwe. Fe dewletê Tirkiye naxwaze dewletinî demokratî werin çêkirin. Dixwaze tim sulta bê, dixwaze vegerînê dema Osmênli bi xwe Osmanli ye, dixwaze wê tiştî vegerînê li serî Kurda bike. Lê hiro gerek Ereb jî zanibin. Dema Osmênli li bi derê hukum kirî li Kurda tenê hukum nekir, li çiqa dewletî Ereba hene li giştiko hukum kir. Destî me gerek bi yek bê û em Erdogan daxînin mehkema, bi qêrekirinê dayika, bi bankirinê vê zarokina her tim ban dikin, dibên şehîd namirin, fe em dibên gerek em li hemberî vê sîstemê bisekinin û vê sîstemê bi sêri bikînin sêre û em heqîqetê dewletê Tirkiyeyê bi dinyê alemê giştikî bidin naskirin. Tiştekî fezî bî. Ew sê rûnê di em bi rê de hatine heta bî dawiyê, dawiyê emrî me netê ji bîr kirin û em ê ji zarokit xwe re hewl din û em ê dengî xwe bi dinê giştekî gînin ku em ê sekin hele dinya mirovahî li dinyê heye lê tune ye. Însanetî li dinyayê heye lê tune ye. Kes bi hiqûq el însan ban dike lê em lê giştik hibr ala weraq e. Bes şîarekî xwe yazmîş kirine dibê eva hiqûq el însan e. Heger hiqûq el însan hebe li dinyayê fe ê bi pê vê boyere nakeve û ê sekê ê nefsiyetê vê zarokina were dîrase bike ev zarokina di kijan merhelê re derbas bîn û ev merhele heta çi wextî bi vana re here. Fe ez vayê dibêjim. Ese we leelle ez kanibim dengî xwe bigînim dinyayê, ez dengî xwe bigînim dewletikî mafî mirova tê de heye, li mafî me xwedî derkevê. Ne tenê em her miletikî bindest, her însaninî bindest xwedî lê derkevin û wana bişopînin çi bi serî wana hatî di vê derketandinê me de. Nizam ez min bi xwe re digot tikî epêr bibim tinebî lê vê derketandina me Em pîr kirin û em pir bîn jininî bi êş û jininî nekedî. Arti em ji zarokê xwe tehmil nakin. Ve ez dixwazim ji dinyê alemê giştikî tabîbinî nefsî werin him nefsiyetê jina muelece kin him nefsiyetê vê qiçkina muelece kin qiçik ji vê nefsiyetê derkevin. Di dawiyê de em dibên serkeftin a me ye. Serkeftin a miletê li sedî Tişrînê ban dike ji îçî kezebê xwe de dua li zarokê xwe dike û bi destî xwe jî li ser çavê dewletê Tirkiyê xînê, dewletê Tirkiyê hilweşê, biqulibê. Çawa Hitler hilweşî? Çawa hew însanê Dexit li ser mileta dikirin û milet pergende dikirin xwîbeta Erdogan jî li wana bê înşaellah serkeftin a me bê û em dixwazin em ji vê tengê derkevin.